A tu dibê HSD nemîne. Kurda ji bo ecendeyekî tehalifa HSD çêbûye ji bo hevpeymaniya navdewletî dijî DAIŞ. Û qurbaniyê danîn û karê danîn û mifayê wergirtin û perê wergirtin hemî ji bo wê ye. Ew ne ji bo elaq elaqê wê ji qediya Kurdî nîne. Me negotiye bila HSD bimîne û ne HSD temsîla me jî. Ema HSD deverê Kurdî jî parastin kek yanî til Qamîşloyê meselen Kobanê parast, Qamîşlo parast, Hesekê parast, Dêrîk parast da ne HSD be DAIŞ'ê êriş DAIŞ'ê êriş dikir mal û milkê me hemû dibirin yanî tu zanî. Yani ne metha HSD dikim lê yani hêzeke Kurdî bû li wê derê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê jî parast. Mesela evaya ujdan hê gerek mirovê bêje. Ew sebr û em bêjin sebr û tehemula me me du qoyê şer û me şerekî navxweyî biratî çênekir li vê derê ew ê devera me parast. Ew aqilmendiya me û hişmendiya me û tehlaya ku me dixwarî ew ê dever parast û hişt mentiqe bimîne amin. Ne keskî parastiye. Aha. Baş, tiştekî din. Hêzeke we li vir heye, leşkerê roj yan jî pêşmergeyên roj. Ew hêz wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe? Yani pêşmergeyê roj nimûziceke gelkî hêjayî leşkerekî ku li Sûriya û xaseten Kurd em tevde pê şanaz in ji ber ku hatine rahênandin ne ser esasê piştevaniya hizbekî bikin dijî hizbekî dî yan li alîkî bikin dijî alîkî dî. Hatine rahênandin û cihazkirin ji bo xatirê parastina deverê tevayî bikin, parastina milk û mal û samanên xelkê hemî bikin yê deverên Kurdî. Ji ber vê yekê ewa gelek tehemul û zehmetî û sebir kişandine em niha vî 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 niha vî halê hey niha de nayînin naxin nav şerekî ku ji me tevê ji de nelazim. Ew pêşeroja Sûriye ana danûstandinên me û Hikûmeta Sûriyê, welatê Sûriya wê parastina deverê Kurdî ser çi şêwazî çêbe, Pêşmergeyê Roj hingî wê amade ne ji bo hîmayeta xelkê, ji bo pistevaniyê, ji bo alîkariyê nehatine rahênandin bibin mîlîşiyat, ne mîlîşiyat in û ne çekdar in ji bo xatirê ecindeyê dewlet na yan cîhet na yan kes na. Na yên we ne, yên we ne, ez behsa tiştekî din dikim, ez behsa welatekî din nakim, ez behsa we dikim. Ez dibêjim hêzên wan e hûn her demê dibêjin leşkerên roj hêzên wan e yanî. Yên me ne kurê Kurdê Sûriyê ne. Rast e. Qehreman in jî. Kurdê Sûriyê malbatê welatparêz in. Qehreman in jî di şerê li dijî DAIŞ'ê de di şerê li dijî DAIŞ'ê de qehremaniyek mezin nîşan dan. Şehîd bûn, birîndar bûn, bi rastî qehreman in. Yanî hûn nafikirin di dema pêş de ji ber ku hêzên Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn nafikirin dema pêş de ew jî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, meselen bi YPG'ê re bibin yek hêzeke Kurdî niştimanî li Rojavayê Kurdistanê ava bikin? Ew li ser rêkeftinê dimîne. Ew rêkeftina Qamişloyê talî me bi mabetekî wiha hebû ku çawa bi hevdû re dikaribin hêzeke Kurdî hevbeş bê çêkirin. Ew hêza Kurdî ne ecenda tetfîz bike û ne xizmeta cîhetê Aliyê navdewletî yan bo mifaya û ji bo mesaliha bo bo parastina miletê Kurd û dam û dezgehên deverên Kurdî. Gelekî spas mala te ava kek Mihemed. Mihemed Îsmaîl sekreterê Partiya Demokrata Sûriyê PDKS ji Qamişlo.